Tifaqa Netewperwer û Demokrat namzedên xwe ên şaredariyan li Amedê li Demîrotelê eşkere kirin. Partiya Azadiya Kurdistanê pak û Partiya Sosyalîsta Kurdistanê PSK beşdarê tifaqa bi HDP'ê re nebûn û Tifaqa Netewperwer û Demokrat ava kirin. Siyaseta xendekan li hemberî siyaseta qeyûman ji xwe re alternatîfekî ava kirina. Ev alternatîfa alternatîfa sêyemîn e. Her du partiyên me, Partiya Azadiya Kurdistan, pak, û Partiya Sosyalîsta Kurdistan, PSK, û hin rewşenbîr û siyasetmedarên me ji miletê me re dan nîşandan ku em alternatîfa sêyemîn in. Tifaqa Netewperwer roja Yekşemê namzedên şaredariya xwe eşkere kirin. Serokê PAKê Mustafa Ozçelîk destnîşan kir ew dixwazin tifaqa xwe berfirehtir bikin. Tifaqa Welatperwer û Demokrat ji pak, PSK û ji kesayetên serbixwe yên welatperwer pêk hatiye. Niha destpêkê de ev gav hatiye avîtin. Lê armanca me, hedefa me ew e ku em dixwazin vêya hîna berfirehtir jî bikin. Heta dema hilbijartinê jî ew mihewlê me berdewam in ku partî, grûb û kesayetên hîn berfirehtir beşdarî vê xebatê bibin. Cîgirê Serokê PSK'ê Bayram Bozyel behs kir bê ka çima bi HDP'ê re tifaqê nekirine. Mixabin ceribandinên me bi HDP'ê re bûn beriya 24 Hezîranê û gerçî rastî em zanibûn helwesta HDP'ê çi ye lê car jî me ceriban me xwest em firsendek bidin HDP'ê da ka da HDP dikarê em bêjin Partiyê Kurdistanî re tifaq bike ya na. Lê me dît ku tecrûbên pêvajoya 24 Hezîranê de HDP dûr e ku bi Partiyê Kurdistanî re tefaqekê li ser esasên neteweyî û demokratîk û li ser prensîban tefaqek bike. Ji bo wê yekê me hewce nedî ku di vê hilbijartinê de carekê din em ewî bijarbînin û me xwest ku em hereketên Kurd yên ku mesela Kurd de zelal in bikaribin bi bernameya xwe ya taybet, bi siyaseta xwe ya zelal derkevin pêşberê gelê Kurd. Serokê PSK'ê Mesûd Tek jî destnîşan kir ku dixwazin nîşan bidin rêyeka Kurdistanî di hilbijartinan de heye. Hedefê me sereke ew ye ku em nîşan bidin li Kurdistanê dengekî dê heye, rengekî dê heye, rêyekî dê heye, ev rê rêyekî demokratîk e, rêyekî netewî ye, rêyekî kurdawerî ye, rêyekî kurdperwerî ye û rêyekî hemî rêya hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê ne û berdewamiya xebata Şêx Seîdê Pîran e, Seyîd Riza ye, Qazî Pêşewa Qazî Mihemed e û Mela Mistefa Barzanî ye. Em eger bikarin kevirek ser kevirê daynin di vê rê de em serkeftî dibin. Gelek rewşenbîr jî piştgiriya Tifaqa Netewperwer dikin. Îbrahîm Güçlü destnîşan dike ku du hêzên wek hevdu îtîfaqê dikin. Ji ber wê sedemê partiyên ku bi HDP'ê re di hilbijartinê de hatine ba hev nikare ji wê pêkhateyê re bêje tifaq. Kirin. Ez bawer dikim ku namzetek ji aliyê pak û PSK'ê de bên diyar kirin girîng in. Di heman dem de piştgiriya Hakparê girîng e. Em bênî piştgiriya Partî Demokratî Kurdistana Bakur girîng e. Ji bo wê gelek vekirî tibên rast e va îtîfaqek e. Çunkî du hêzê wek hevdu îtîfaqê dikine, hevkariyê dikine. Feqet em bênî Partî Demokratî Kurd ya jî Platforma Demokratên Kurd a jî Partî Demokratî Kurdistana Tirkiyê tê gotin ku bi HDP re îtîfaq çêkiriye. Ev nabe îtîfaq çunkî du hêz in, du hêzê ku hêza wan ji hevdu pir cuda ye, mezin e. Netîceyê Partî Demokratî Kurdistana Tirkiye û Partî Platforma Demokratê Kurd xwediyê hêzekî mezin jî neye. Tifaqa Netewperwer wê piştgirî bide namzedê serbixwe yê Şaredariya Bajarê Mezin ê Stenbolê Celal Baykara jî. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.